Gocanê Şêx Alana re û tiştê Be'canê rêz û silav Şêx Alana bi xêr û xweşî. Ji terefê dîlberê ji tiştê xalanê wan Gocanyan re taybet çavê xalê Aydî rêz û silav serê dawetê heta bigînê xalê Nedîm. Bi navê Neyhad û Milkiya Sevaya Dênwaniyan re heta bigînê Metka Haliya rêz û silav. Sed rehma Xwedê lamê Erebo bê. Tevaya malbatê rez û silav. Gelî xwerdek ve canê werin. Ay hop hûna hûna hûna. Were direx min dirûna. Min dibe rûke te maç. Bilbil nenge xezûna. Ö Kemal û Erbiya. Dê bavê zava. Bi navê Hezret Xalê Zava rêz û silav. Tiştê eşîra bi xêr û xweşî. Dênwanî, Koçanî, Mehcalî û Bacilî û Ebşî û Kova mîvana bi navê bavê Zava Kemal. Xerabî û Taqî û Daşikî. Belê bi navê Demhadê Delal û Kemal bavê Zava. Ji te re ji bo ku zavê te re. Hûn ev hê di hê de. Ez giham bi rê de. Giham mem deh bi gilê de. Pişta piştel erdê de. Ya Rebî ketime xêra Xwedê de. Xwezî kinê diya min wede felengê here wê de wê de wê de wê de wê de. Ji terefê Hecî Silêman ve çavê Kemal û bûk û zavê wan. Koka mala Erebo rêz û silav. Heta bigînê rehma Xwedê li Erebo bê rêz û silav bi navê Hecî Silêman rêz û silav. Hecî Silêmanê Sel'î tiştê Sel'î ya rêz û silav. Bi navê Kemal Bavê Zava xêr û xweşî hatine. O Dilocan Pro û ekîba wan û çavê Sezgîn û grûpa wî bi navê Kemal Bavê Zava gelek spas. O Xalê Cindî Xalê Kemal dibê heta dil pişta min ye natirsim. Xizmet qebûl rêz û silav. Dîsa bi navê Elî Silêmanê Selhî hemû mêvanê hazir xêr û xweşî. Ate bigihîne Sezgîn û ekîba Dilacan Pro. Gelek spas. Rêga xalê biceye li tarix mîvanê min o. Gulo rehan tê de ye. Min û eşo min û neyha dil heye. Bajar macil me ye li tarix mîvanê min o. Nizam dem hat çij me ye li tarix mîvanê min o. Xalê Ferat Şêrê xaleyan xalê şêra Li ber te û masa te ji terefê xwarziyê te ya Eliyê Delal rêz û silav Ji terefê Gulperiyê ve Semîra Gulbihar Gulseran. Çavê Dîlber û Zerîfê û Diyar Çekdar. Taybet ji mîvana serçava. Ez çûme Helebê carek lê êvo. Edime Helebê carek lê. Min anî û hene barek lê wêvo. Şerê malê û legarik. Ev lawka dostiyarik. Yê min tenê sêçarik. Yê min û cayî sêçarik. Ecê nebe bûm barik lê pê me de ketim marik dehya dilo. Belê bi navê bûke delal bo çavê amê wê. Xêrê Xwedê hatî amo. Rêz û silav. Belê bi navê amê zava. Ser û binê govendê. Wamanê bûkê, soba mîvana ser û binê dawetê re, çavê bûk û zavê rêz û silav gelek spas. Xeyda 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 bê bav xeyda. Miskine gul û derda xeyda milê, sibe bi xêr îro eyda xeyda milê. Dil ket bûm keçka seyda torîna, va çi derdek bûn bi feyda torîna min xeyda milê. Topa mîvan ji terefê amê bûk û zavê ve. Erê Osman, ji tiştê eşîra re, ji topa govendê re, ser û binê dawetê re, çavê bûk û zava û rêz û silav teva re. Çavê Ekrem, ser çavadî Ekrem bi navê Osman, ji te re û ji tiştê malbatê re rêz û silav. Tamam xalo, 10 deqa, 10 deqa, qurban xalo. Ji terefê bûka delal, Fiçkê zave, o Zerîf û Serdal û Dîlber û Dîlan rêz û silav. Saeta we xweş be Rebî xizmet qebûl her we bi navê Ekremê bira. Çavê bûk û zavê reş topa mîvan re re çavê Kemal û bûk û zavê û tiştê mala Ereb û. Şerefê mala Şêxên be ji bûk û zavê re ji topa mala Ereb were. Ji xalê Cefîr re û bûk û zavê re ji ser û binê dawê de rêz û silav. Belê bi navê Serdal ji topa govendê û tiştê koçan yara. Îşeke bela xwe şaba şabekê. Yar diyar yar diyar de yar yar diyar besay. Keska şêxê Kurdayê qisûr vejna dinayê. Dema hatî govendê. Newşa mezêm kernayê. Ez kuştim dest helandim. Berdam rûke dinyayê. We sebabê keça zayê. Bavê Aman û Demyan bo çavê Kemal bavê Zava. Ferhadê Delal rêz û silav ji tevaya mîvana re. Ferhad dibêje ji xwerdê goçan ya dêrwan ye werin dawetê dawetê. Okê de bes e bes bes. Ne her wayê wayê wayê. Hemî ji kulê dinyayê. Ma ji do derman dayê. Min zimanê xwe dayê. Zimanê min gihayê. Şewitî, pirtî, hingî derman hingî. Hîliga hîliga layiqî deve lewiga. Min hat dema xwe li wan da. Min hat bela xwe li wan da. Keçik rabû lê şimika. Çavê xalê bi herre ji sirat tiştê gocan ya. Koka mala derbês. Birayê Zave Serdal ji terefê xalê Zavê rêz û silav. Xalê wî jî erê xêr û silamet. Ecêb ê li vê tofanê gelî xelgel dîwanê mala malqe şefanê binê vagre silêwî silêwî bavê sultanê. Ew rebatê badyanê bi şedila axê û jin merdanê çend qedeh çaye dalê ji qarî gev kerdanê lê qedrê kerê nizanê. Amê bihê. Etem serê govendê. Çavê xalê Aydin Rez silav bi navê min û Neyhat. Ereb qulî bi qulî. Ji terefê mala me Segvê me, ji koka mala Erebo re, ji bo ku zavê wan re, ji xalê Cefîr re, ji Kemal re, ji bo ku zavê wan re hezar carî pîroz be. Exlaq Qasim Badînî û. Ji terefê xalê Cefî yekî got dîlanê zanibê û nekeve dîlanê dibê Rebbî xeswa wî bibirî. Werin dawetê we xêr e babo. Werin dawetê dawetê. Bilê bi navê Cahît Bavê Xemgîn. Tiştê mixalet ya Tobo mala Erebo Çavê Kemal û tiştê gundî ya Pîroz Babu Gûzabe bi navê Cahîdê bira Çavê Kemal Ji terefê Nehat ve Çavê bû Gûzabe hezar carî pîroz bin Xweha Zavê Rêz û silav. O Sabrî ji terefê Serdalê Delal bo çavê Sabrî ser sera û ser çava. Sînemê bi sînemê lê bi keçka gunda bi sînemê Keçka gunda bi sînemê de ji min xeyîdîk vê demê Xeyîdîk vê demê lê bi da senêka dêr çemê Senêka dêr çemê kez îşe mêvanê demê Remû senikê bi demê sibe seriya xwe me mêvanê dehamê xwe me Deham jî ji mir dihaçiye. Ji terefê dîlberê ve ewa diyar o şaşlekî ha li ber. Çava rej silav. Lê Eyşê Eyşê Eyşanê lê Eyşanê. Lê wer govend dev dîlanê Eyşanê. Ji terefê Mihama ve çavê Kemal û bûk û zavê Toba mîvana bi xêr û silamet. Keke mala Erebo ji terefê Mihama ve rêz silav. Ey hamû dilber wî girî û eyşanê. Wî pora boyax kirî eyşanê. Te dilê min girt û zeft kirî eyşanê. Qurmana dîya te me û eyşanê. Lê tu ji min re mezin kirî eyşanê. Te xêza xelkê bû te dilkê cahîl jê birî û eyşanê. Ez ji berca newêrim hey hawar hawar. Şerefê Serdar bo çavê xwerdê koçan ya rêz û silav ji we re. Engîne hûrke hûrke sermiqam sermiqam. Çavê Qasim Haciliyo. Ey ziravê lê ziravê lê ziravê lê lê ziravê Osmano ziravê Mecnûn mala wê bê bavê Leylo ne ziravê Tog di hala li ber bavê Leylo ne ziravê Terka çavê Osman nekim Şehîd bibim li erebê di mêrê ereb de Leylo ne ziravê. Tejna diya zaven ey baba. Li ber tiştê koçan ya. Serê govendê ji xalê Aydîn bigire heta bi xalê Nedîm. Şerefê diya zavê. Şabaş ji we re şabaş. Ejravê li ji tabû derzî. Ber derîkê min radibez. Eylo nezravê. Ramûşan nik jê dixwest. Leylo nezravê. Lê min digot axo wê digot xweşî. Leylo nezravê. Di xêrika min de dimayî xwezî. Beşîro ziravê. Xêredîn û Mîrxede û Mîrxanê Rehmetî Elî silav û rêz ji Kemal re ji bo ku zavê wan re ji koka mala Erebo re. Hele bedî bilanî bilanî. Seyde seyde seydim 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 çi bêjim tu nexeydim çi bêjim tu nexeydim Amûsanekî bide ez mêvanê roja eydê Seyde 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 ez çi bêjim tu nexeydê. Seyda milê gewre be ji terefê xalê mihê be. Koçanî, ji mala Erebo re, ji xalê Gefîr re, ji Kemal re, ji bûk û zavê wî re, ji mala mirovê wî re, ji terefê xalê mihê derve şabo şabo. Eva bi navê Metîn rêz û silav. Ji bûk û zavê re û ji tiştê mîvan re rêz û silav. Seyda min e gewre baş, ber derî ke me re diçû, kir ecac û kira dest, min digot sibha te bi xêr, lê wê got îda te pîr. Seydê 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 we çi bêjim tu li xeydê. Çavê bedîl, bi navê Ferad. Bavê Serdal bo çavê kîma Dilocan Pro di xizmeta we de bi şev û roj. Çavê Dursin Ferenc û çavê Sezgîn gelek spas. Çavê Engîn û çavê Azad.